Li ber dikaneke cil û bergan, zarokek bi bêdengî û bi hesret li cilên cejnê dinêre. Ev dîmenê xemgîn, neynika rastiya gelek malbatan e li Kobanê. Îsal malbat berî ku xeyala şahiya cejnê bikin, di nava xema peydakirina nanê rojane û pêdiviyên herî bingehîn de ne. Tiştekî bi ho ye. Nonê feqîr fiqoran namoyê. Weno ewne berekî de ji birçîna rikî bimirine. Tişt nêkirine mo tiştê kirine. Gelek welatî tenê li dikanan dinêrin û bi destên vala vedigerin. Hinek jî tenê dikarin tiştên herî kêm û pêwîst bikirin. Ser vê keskoyê meselen em tên dilî me dibijê meselen Sêvon dibêje mesela kerezon em ot dikin ot dikin hinekî ber xwe bidin em bikirin îmkonî me tune ne îmkonî hinek wan e îmkonî hinek wan tune ne vê carî îmkonî honî ku tune jî nefesê xwe dikevêkê dilî meran pê dişewitê hinekî. Bila darê tê pirs dike yanî gelek nakirin însanê tiştî erzan dikirê gor xwe. Însan jî hê ne xema xwe dikirê jî yanî. Her însan hê nikane bikirê. Berê her sal hebû mal hebû mesela Xirat Eîdê cem min radikir bi bi mîlyonekî heysidî, hefsidî, pênsidî î feqîr sed, 150, 200 hezar kawat wana jî xiradek şebab dor yanî gor xwe hesebî tişt hene. Mesela çokelat heye giran e mesela berê 150 mena me jî qudr îmkan daxistê sifr e yanî. Li qesabxane û bazarên sewalan jî bêdengiyeke sar heye. Ji ber bilindbûna lêçûna xwarin û xwedîkirina ajalan bihayê goşt zêde bûye. Ev giranî rasterast bandorê li bihayê pez û qurbaniyê îsal dike. Merselê deha hîsal dehî biha ne. Miqarinî sal çînî bike Yanî sedî çel hatî sere. Miqarinî sal çûnî îsal. Îsal dehê pîse 275 dolaran in heta 450 yê şeba. Anî a milet jî meîşet çetin e, zehmet e, xirat gî baye. Gî ne dehê ye wela bê salê carekê kê dehekê bikî. Îsal ê berê her sal ratib dikete nêv milet. Îsal ratib jî tune û ratiba jî qut e. Erê sala çûnî mesela va mîna bi du sedî bûn, du sed û deha bûn, 180 bûn. Ê niha bû sê sedê sed avî tê ser xwe ye. Pir biha bê û şixul jî tune, na şixul hebe zerar tune. Her ku rojên cejnê nîzîk dibin, li bazarê hejmara temaşevanan ji ya kiryaran pir zêdetir e. Tevî hemû astengî û giraniyê jî, lê dê û bav hewl didin piçekî ji kêf û kenê cejnê di dilê zarokên xwe de bihêlin.